وەکیدن حرفێک و پرسگرێکین bilêvkirinê di wan de tên jiyan kirin herfa K ye. K herfa K nûnertiya du dengan dike. Yek G yek jî K. Eger mirov ev herfa wek R û T, P, Ç girîng e. Bilêvkirina wan a rast pir girîng e ji ber ku dema şaş tê bilêvkirin maneya peyvan tê guhartin. Yani peyveke dibêjin gelem yani tiştê ku astengiya derdixe pêşa mirova gelem pîjekî ku lingê mirova re biçe. Yek jî kelem heye. Kelem jî tiştê ku tê xwarinê. Bi zimanê din dibêjin lahane. Kurdî keleme bi kêya diteqe tê bikaranîn. Yek geleme yek keleme wek hev tê nivîsandin lê bilêvkirina wanî cuda cuda wateyekî wanî cuda li wan bar dike. Yan jî peyva wek gar û kar. Garkê bizinê ye, garê bizinê. Karê ku mirov dike. Ev her du peyv jî cuda cuda tên nivîsandin tên karanîn. Yani wek hev tên nivîsandin lê cuda cuda tên bilêvkirin. Gar û kar. Gotinê vî rengî gelekin di Kurdî de. Yani mirov wana hemiya vir rêz neke lê di bilêvkirinê de eger şaştî çêbe wateyê hevokî dikare were guhartin. Di strana de jî gele cara herfa G yani dengê G şaş tê bilêvkirin. Wek mîna ku bêje ez dikim nakim tejbîr nakim mînak tejbîr nakim. Yani jî dikim nakim nikarim tejbîr bikim. Nikarim tejbîr bikim. Dikim nakim nikarim tejbîr bikim. Binihêrin bilêvkirina vê hevokî çawa dibe. Dikim nakim yani ke nateqe. Dikim nakim nikarim tejbîr bikim. Vê hevokî bi xwe de ev keya nateqe rêya vir nerme têya vir nateqe rêya vir nerme ev keya jî nateqe. Yani G T R G. Stran çawa bistrê dikim nakim nikarim tejbîr bikim. Yani hunermendek derdkeve ser sanê vî şêwazî distrê. Dikim nakim nikarim tejbîr bikim. Yani ev ne bu Kurdî vê carê ev bû bilêvkirinekî şaş. Ji bo çi wisa tê bilêvkirin eger mirov bêje mikrofon jî dengên diteqe hez nake. Eger mirov wisa binêre peyê diteqe keyê diteqe dema distrê gele cara qeyd dubare dibe ku wek niha ez bu arada axivim navbera min û mikrofonê de perde heye ku deng nerm dike. Nayle ku teqandin bikeve qeydê lê divê mirov ji wê jî zêdetir dengê Kurdî rast bilêv bike. Dikim nakim nikarim tejbîr bikim. Yani binêrin dengê Kurdî çiqasî xweşikin nermin û xwezayî ne. Dema ku keya teqîner were wê çaqê wê mirov biya dikare wek keyê diteqe bikar bîne. Mînak eger em dibêjin karê min kes nabîne vira k diteqe karê min kes nabîne di beşekî civaka me de hinek şûna kes dibêjin kes. Yani ev jî heye bilêvkirinekê vî rengî heye dibêjin karê min kes nabîne lê piraniya Kurdan ez bawarim divê mijarî de hemfikirin ku kes wek keya diteqe tê bikaranîn. Karê min kes nabîne. Ji bo vî jî mirov vê xwedî li keya nerm derkeve û nehêle ku hemû tişt bibe wek zimanê cînara. Yani jî cîrana. Gor Kurdiya vir dibên cînara.
دیسا دنگی که دوی مروف سر بسکنه دنگی چیه چه نرم و چه دتقه ورداجی نویساندنش خوبه کهون پیوین وقت چما چه قاس چند همون چه دتقه واتی نویساندن لی پیوین وقت جاره جلو جوک جاف جروسک همون جیا nateqe va tên nivîsan yani tên bilêvkirin şaştî ziman da çêdibe çi ye şûna ku bêje çare nîne dibên çare nîne çareserî yani ji ber ku gotina çareserî ji peyva çare çêbiye peyva çareserî dêda kokawî de peyva çare heye yani çare yani dermanê tiştekî dema peyvekî nû jê çêdibe bêguman divê resembûna xwe yê destpêkî yani koka xwe yê destpêkî çibe wî biparêzin wek dema em dibêjin çi û çend peyva çend ji çi hendî çêbiye çi hend çi qas ji çi qasî çêbiye çi qas hatine cemhev çawa ji çi û awa çêbiye yani çi û awa hatiye cemhev dawî de bûye çawa ev rêgezên zimanê kurdî dema mirov bizanbe mirov dikare koka her tiştî bibîne û gemasî derdkerin jî mirov serrast bike hin kok hene diyarin mirov hema ferq dike hin kok hene mirov divê lê bigere dema bi zarvayê din re dide cemhev wê çaxê mirov bêtir nêzîkî rastiyê dibe û ji bo çawan jî awan be çi awan ya rast ev jî vî rengî divê were nivîsandin û ji ber ku zarvayê din de jî yani awan yan jî on yan awan e yan on e û ji bo jî dema bi hev re dibe yan dibêje dibe çawan yan jî dibe çon zarvayê kurdî din de ûse yani ne heye kurmancî de niha taybetî yê nûjen da ev ji ber ku pir hevûka tu çawayê tê bikaranîn tu çawayê bûye çawa ya rast tu çawan jî na tu çawan nî zarvayê din dibe tu çonî Rojhilat û Başûrê Kurdistanê hemû zarava da ev neya diparêzin kurmanciya nû da di serhedê de em dibêjin tu çanî kurdkiriye tu çanî mesela hatiye kurdkirin lê tê femkirin ku tu çawanî yani tu çanî kurtasiye tu çawanî ye tu çanî wisa bûye tu çanî heta nivîsanê de jî hat nivîsînin tu çawanî bûye tu çanî wî neyê parastiye lê wê ya wî hinda kiriye yani ev tişta ziman da çêbiye lê mijara me ne ev e mijara me çê ye dema ku dibêjin çareserî ji ber ku koka gotinê ji peyva çare tê çareserî divê wek çeya ku nateqe were bikaranî çi tê gotin dibê çareserî çilo dibe çilo ema çilo mana xwe cuda ye yan jî stran tê strandin dibêje tu çare nîne yani wekê ku wisa stran xweşiktir dibe lê tu çare nîne ev deng divê were mirov rast bilêv bike yan jî min li çavên te nihêrî helbest e min li çavên te nihêrî dibe min li çavên te nihêrî min li çavên te nihêrî
انا جي دبي نيري ام جي خراكرنا كردكرنا نهيرية اوريجينال نهيرية نهيراندن بيا نيري نيري جي بيوكي وكوي هي نيري تبيجن ايني وكافوي بين نويسانن نيري و نيري يعني بزني نير ابي ببا وكاف اوريجينال من نهيري از دنهيرم تو دنهيري از نانهيرم و اف هاوكا جي دبا فيرانجي دبا من لچاوين تا نهيري يا راست چیه من لچاوين تا يعني چ نرمه دجي نرمش خواه ناي تقاندن من لچاوين تا نهيري فردا شاشتين ويرانجي چي دبن و دماكو اما هاوكا جدا جي بخنا پیوین جدا جي بخنا ناو دا غلامن ام بگوارن از لچاوين تا دنهيرم يعني دنهيرم قرد خوياتك خاشكتر خوياتك فهمدكم خاشكتر راسته خاشام جيتي ليه ياوي راست حالي ويا راست از دنهيرم لروسيا حتى ناجي قال بافي ما يتمني مازن تشي وازي نابجن از دنهيرم دبجن از دنهيرم يعني بليفكرني دا اوسا بليفتكن از دنهيرم قالوا بير نابجن از دنهيرم دبجن از دنهيرم و اف هاوكا كو دوی مروف بجه غلامن از لچاوين تا دنهيرم بويا چه غلامن از لچاوين تا دنهيرم يعني غلامن zaten غلامن بيه غلامن چاوين تا بيه چاوين تا بيه تا دنهيرم جي بيه دنهيرم يعني اف كيماسي چه دبن جبوفي مروف لسر پاراستنا دنگی جه کو nateqe بسکنه گرینگ دبه بر چاوه چوکه چلویه چروسکه نه تو چلونه نه چوکن نه چاون نه جی چروسکن افش بو کسین کو کردی نو هیم دبه گرینگه ویا بالدار نزیکی وی یکی ببه